Roja duet xêr gelê gudarê delal û hêja. Em îro dixwazin xeberdana xwe vekin bi destûra Xwedê. Seva ev nexweşiya halek ku kete ser dinyayê, topa dinyayê. Wekî îro temamiya topa dinyayê hevketiye û nizanê ku çi qewimiye û çira ev nexweşî kete ser dinê. Çimkî bê îzna Xwedê tu tiştek nabe. Esa jî tê gotinê de pelçê darê ji darê nayê xarê bê îzna Xwedê. Em dixwazin îro bi destûra Xwedê hinek ji kitêba pîroz we re bêjin çira ev nexweşî qewimîn hatine ser dinyayê. Kitêba pîroz hatiye nivîsarê bi pêşîkariya rehê pîroz hatine ev xeberê pîroz hatine nivîsarê de. Em dibînin temamiya dinyayê cure cure hebandin hene, em dibînin her însanekî pêxemberê tu wan hene. Îro em dizaninê temamiya dinê gelek hebandinê dinyayê heye. Isa jî heye hebandina Bûdayîzm, Misilmantî, Mesîhî yanî Xirîstiyanîn û Yîzîdîzm. Û her miletekî pêxemberê tu wan hebûye, lê tine pêxemberekî isa ku wekî seva kutaziya axiriya vê dinyayê bêje. Xêncî Îsa Mesîh ku seva kutaziya vê dinyayê axiriya vê dinyayê got. Bi kerema xwe ez dixwazim we re bixwînim ji kitêba pîroz de, çika binêrim ka ev çi qewimî û çira ev tiştana bûn, çimkî Îsa Mesîh xaxa xaxa ev tiştana got wekî kutaziya dinyayê vê ev tiştana biqewimin û ev nexweşiyê ku wekî hate ser dinyayê de ev ne ku tiştekî ecêb maye seva me lê em dizanê wekî ev tiştana gerekê biqewimin. Ez dixwazim kitêba pîroz de bixwînim Lûqa serê 21ê xebera 11 de. Dice çaxê Îsa to bibû tevî şagirtê xwe xeberdan dikirin û geleka lê pirsîn seva kutaziya dinê ka wê çawa be ev kutaziya dinê û xwestin pê bihesin çi nîşanê bi qewimandinê de seva kutazbûna vê dinyayê de. Û ji wî pirsîn gotin dersdar, ev tiştana wê kengî biqewimin û çi nîşanê bibin gava ev yeka biqewimin? Şagirta ji Îsa pirsî. Ewî got, Haş xwe hebin ku hûn neyne xapandinê, çimkî gelekê wê pê navê min bên û bêjin ez Mesîhî me we bixapînin. Pey van neçin gava hûn bona şer û dew bibin, netirsin. Çimkî gerekê pêşiyê ev tiştana biqewimin, lê axiriya dinyê nehatiye. Em îro dibînin ser dinyayê şer û devê dinyayê û gelek meriv têne kuştinê. Îsa ev tiştana got. Hingê wan re got, Miletê rabe ser milet, padşayê li ser padşa, ciyê ciyê erd hejêd mezin, xelayî û celayî mîna nexweşiya hal wê bibe. Gelê gudarê delal gubine ev xebere ez dîsa dixwazim we biwekilînim. Cî cî erd hejêd mezin, xelayî celayî û mîna nexweşiya hal wê bibe. Îro ev nexweşiya hal ku hatiye ser dinyayê, xebera pîroz, Încîla pîroz da dibêje wekî ev nexweşî gerekê bibe û ev kitêba pîroz da çi hatiye nivîsarê û isa jî têne sêrî da. Ezman jî tiştêd xof û tirs nîşanêd mezin wê biqemin. Li ezmana de jî vê tiştêd xof û nîşanêd gelek mezin ê biqewimin. Em dixwînin Lûqa serê 21ê xebera 25a de dîsa kitêba pîroz dîsa seva hatina padşatiya ezmana û kutaziya dinê de Îsa dîsa dibêje ev xeberena. Dibêje wekî vê kutaziya dinyayê çi biqewime û ser royê hîv û stiyerkê nîşan bibin. Li ser dinê jî milet ji dest. Dengê xuşîniya pêlê barê bitirsin û xwe inda kin. Dilê mêriv ji tirsa wê bisekine. Bona ew tiştê ku wê bîne ser temamiya dinyayê. Çimkî topê ezmana wê ji riya xwe derkevin û hingê wê bibînin Kurê Însên Îsa Mesîh ewrawa qewat û rûmeta mezin gav tê. Gava ev tiştana dest pê bin, hûn rabin serê xwe bilind kin, çimkî azabûna we îda nêzîk e. Gelê gudarê delal, em dibînin ku wekî Îsa seva kutaziya dinyayê got û ev tiştana diqewimin, zûtirekî em ê bibînin wekî vê nîşanê mezin ji ezmana bibin, nîşanê tirs û xof, Vê topê dinyayê hev kevin û Îsa Mesîh hatina xwe nêzîk dike. Bona wê yekê ev nexweşiya hal wekî ketiye ser dinyê ew ne nişkêva qewimî. Çimkî Îsa ev kitêba xwe ya pîroz e, Încîla xwe ya pîroz da ev tiştana şagirtê xwe re got wekî ev tiştana wê biqewime. Lê ez dixwazim we re dîsa cîkî bixûnim, eyantiyê bixûnim wekî Seva kutaziya vê dinyayê û seva vê nexweşiya ku hate ser dinyayê. Çira ev tişt nexweşî hat? Gelo eva nişkêva bû? Na. Na ev nişkêva nîbû. Eva nivîsara pîroz da hatiye nivîsarê û ev tişta diqame lê bira dilê me netirse, em netirsin çimkî em baweriya xwe Îsa Mesîh tînin. Serê şeşa xebera serê şeşa ez dixwazim bixwînim. Eyantî serê şeşa xebera yekê de aha dibije. Hingê min dîna xwe daye wî berxê morê wan her heft mora vekir û min ji wan her çar riberê dengê mîna dengê gurîna ewra bihîst ku got were. Min dîna xwe dayê va hespekî boz xuya bû destê lê siyarbûyê kevanek hebû tacê wî re hate danînê û ew çawa egît çû wekî serkeve. Çaxê berxê morê duda vekir, min bihîst ku riberê duda got were. Hingê hespekî dinê reş rengê zerda hat û stiyarê wî îzin hate danînê ku edlayî ji dinyayê hilde. Xwedê îzin da wekî ser dinyayê edlayê hilde. Wekî meriv hevdu bikujin, bikujin şûrê mezin wî re hate danînê. Çaxê wî mora sisiya vekir, min bihîst ku ruberê sisiya got, Were, min dîna xwe dayê va hespekî reş û destê wî da Wî da mêzînek hebû. Hingê tê bêjî min dengek bihîst ji nava her çar rihbera da hate gotinê, Çapke genim biçûk pê zîvekî û sê çapê biçûk cihe zîvekî. Lê zirarê nede zeytûn û şeravê. Çaxê wî mora çara vekir gudarê delal ez dixwazim niha hûn guh bidin ev xeberhanê. Çaxê wî mora çara vekir min dengê riberê çara bihîst ku got were. Min dîna xwe dayê va hespekî şîqok ku navê stiyarî wî mirin bû. Diyarê miriya pey wî dihat. Eva ev eva îro ev me eva ye. Wekî ev tişta kitêba pîroz da çi nivîsar e û tê serî. Diyarê miriya per wî dihat. Hikim wî re hate danînê ser çareke ji çar parê dinyayê wekî pê şûr, xelayî, nexweşiya hal rewirê te dinyayê wan bikuje. Dîsa vira dixwazim ku bidine ser, dibêje çar parê dinyayê wekî pê nexweşiya hal vê here. Gelî gudarê delal, ev tiştana ku wekî hate ser topa dinyayê, eva ne tiştekî isa ecêmayî bû, îro temamiya topa dinyayê, padişê dinyayê û serwext zanebûn doktor hekîmê dinyayê nikarin ser derî vê nexweşiyê dexin, çimkî bi destûra Xwedê ev nexweşî hatiye ser dinyayê, wekî îro meriv ser hişê xwe de bê ji gunekirinê vegere, baweriya xwe Îsa Mesîh bîne û bexşandina guna bistîne, xilasbûna emrê xwe ye rehanî heta hetayê bistîne. Ez hêvî dikim ji we her yekê wekî hûn ev ê baweriya xwe ser Îsa bînin û netirsin ji vê nexweşiyê çimkî ev nexweşî hatiye pê destûra Xwedê. Bila rem û kerema Xwedê li ser we kêm nebe heta hetayê. Amen.